Gabar û wek Cûdî, wek Sîpan û wek Sîndî. Piçikî û serbilindî, kuştin mirin dibe xêr. Daketine meydanê, gerîlayê dînenê, ji bona tolhildanê, wek baz û firin guşê. Jin çiqas mezin bibe, jiyan qas mezin dibe. Bira kurî min were berdan, edaletê dixwazim. Ji bo azadiya Rêbertiyê fîzîkî tekoşîn kirin û ji bo azadiya jinê jî tekoşîn kirin. Hedef û armanca wan bi giştî ev e. Yanî ziman didin jibîrkirin, çandê didin jibîrkirin, nasnameyê bi xwe. Îne tu zanî çi çi giya tê de heye? Sûriya zê heye, gulik heye, kereng heye, tirşok heye, tirşoka kêma me heye. Ez jî hez dikim. Zarok pêşeroj in, pêşerojê nekujin. Plan zehf in li ser Şingalê, ser dayikê Şingalê zehf in, bila guhê xwe nedine derûcê, bila derkevin. Ji Radyoya Dengê Gel dem baş guhdarên hêja em bi bernameyekî nû a Jin Aktuel bi we re ne. Belê di ser komkujiya nehê Çileyê ya li Parîsê re 11 sal derbas dibe. TJK Ewropa îsal bi dirûşma Parîs di tarîtiyê de ye edalet li ku ye çalakiyan pêşwazî dike wê sibe her kes di serî de jinên Kurd, gel û dostên gelê Kurd li Parîsê bin û vê peyamê bidin, Parîsa 11 sal in tarî ye û hemû Fransa û cîhan em ê ronî bikin. Belê girtiyên azadiyê jî 27 mijdara 2027 mijdara par 2023 dest bi greva birçîbûnê kirin dayikên girtiyan û malbatên wan jî bi heman daxwazê di nobeta edaletê de ne li Amed li Amedê çalakiya malbatan di roja 24an de ye. Duh jî salvegera qetilkirina Sêvê Pakîze û Fatma bû, jinên li Silûpiya û Botanê dibêjin doza wan doza me ye. Belê yek ji xebatên li pêşiya jinan û eniya demokratîk hilbijartinê Sûyekê Adarê ye, xebatên hilbijartinê zû ve dest pê kiriye. Hilbijartin bi destnîşankirina bernamzetan helbet wê dest pê bike. Belê ev rojev gelek rojevan em ê di aktuela jin de gotûbêj bikin. Belê TJK û TJKF ji her kesê xwestin berê xwe bidin Parîsê. Komkujiya Parîsê ya nehê çile dikeve 11 saliya xwe ku di encamê de Sakîne Cansiz, Fîdan Doğan û Leyla Şaylemez hatin qetilkirin. Tevgera Jinên Kurd a Ewropa îsal bi dirûşma Parîs di tariyê de ye edalet li ku ye pêşwazî bikin û bibêjin komkujî û komplo wê nikaribe rê li ber şoreşa jinan bigire. TJK Ewropa di daxuyaniya xwe de got, Sakînê Cansiz a li hemberî îşkenceyên li zindanên Amedê got, Ez evîndarê vê têkoşînê me, riya berxwedana bi rûmet nîşanî me de ye. Me ruhê demê bi rûniya rastiya Sakînê Cansiz û hevalên wê Fîdan Dogan û Leyla Şaylemez nas kir. Wan fêrî me kir ku em ji bîr nekin û efû nekin, em banga têkoşînê li hemû jinan dikin û vê dibêjin. Em ê li dijî zext û qirkirinên faşîstan li ber xwe bidin, dengê xwe bilind bikin. Faşîzma sedsalê wê li hemberî têkoşîna me têk biçe. Em ê Parîsa ku 11 sal in tarî ye û hemû Fransa û cîhanê rûnê bikin. TCK Fransa jî bi daxuyaniyek de û ev destnîşan kir. Em ê di salvegera yanzan a komkujê de li Parîsê meşeke mezin li dar bixin, bi dostên gelê Kurd re bibêjin Parîs di tariyê de ye, edalet li ku ye. Kujer û yên fermana komkujiyê dan zelal e lê tevî wê jî edalet dewleta Fransa ne zelal e. Dîsa em dibêjin eger Fransa dixwaze xwe ji vê şirîkatiya komkujiyê xilas bike, lazim e biryara veşartî li ser dosye rabe, û komkujiya duyemîn weke komkujiyekî siyasî bê dîtin, TJK Fransa bang li her kesî kir. Şeşê çile ango sibe saet dehan li Parîsê li Gare du Nordê hesabên her du komkujiyan bipirsin. Belê, 11 sal in komkujiya Parîsê di rojeva jinan de, di rojeva gelê Kurd de û di rojeva Dostên gelê Kurdê ye, niha jî endama TCK Ewropa Medya Botan bi me re ye. Heval Medya dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş. Belê helbet daxuyanî ku we li ser navê TJK Ewropa da peyama we me bi guhdarên xwe re parve kir lê belê we bi xwe jî destnîşan kiriye ku hûn dibêjin 11 sal in em bêjin ku Parîs di tariyê de ye ji ber ku ev komkujî rûnî nekiriye lê belê em dixwazin hinekî li ser peyama we û bi taybetî dirûşma we bisekinin. Hûn dibêjin Parîs di tariyê de ye, edalet li ku ye? Bi taybetî îsal çima we ev dirûşm em bêjin ku we destnîşan kir, mebesta we çi hûn dixwazin bi vê dirûşmê çi bibêjin? Belê, yanî ev 11 sal di ser komkujiya Parîsê re derbas bû û gelê Kurd, jinên Kurd û bi dostê xwe re bi tevayî tevgerê jina ve Tekoşînekî bê hempa dan meşandin di nava van 11 sala de. Heşt sala her rojê çarşemê ji xwe li ber wezaretê Fransa ê li seranserê Ewropa çalekiya jina li dar dixist û ev 11 sal e jî yanî gelê Kurd û jin berê xwe didin Parîsê ciyê komkujiyê û edaletê dixwazin. Ê heta niha rixmê ku ev komkujî Kê pêkanî, ji terefê kê de hatiye pêkanîn û organîza wê kê kiriye, di gelek milê xwe de zelal bûye û eşkere bûye, lê belê edaleta Fransa, dewleta Fransa heta niha gavekî ber bi çav neavêt di vî milî de. Ji bo wê bi rastî jî ev hêrsekî gelekî mezin didê avakirin. Em baş dizanin kî ev komkujiya ku li 11 sal berê li Parîsê hat çêkirin û bi tevayî hêlê xwe ve ku hatiye eşkerekirin îşte dewleta Tirk, mîtê Tirk û ku hat li Parîsê ev komkujî pêk anî, ruxmê wê, ruxmê hemû têkiliya hemû em bêjin nîşaneyê ku kê pêk aniye eşkere ye û zelal e, hînê dewleta Fransa bêdengiya xwe didomîne, a din li ser dosyeyê jî wekû sirriyeta dewletê qedexe heye û ne agahî tê dayîn ne agahî jê tê girtin. Ji bo vê yanî şiyara me jî îşte ew e yanî Parîs yanî di tarîtiyê de ye û edalet li ku ye. Bi vî şiyarî ve carekî din yanî ew ê Jinê Kurd, gelê Kurd û bi dostê xwe ve ew ê sibê carekî din berê xwe bidin Parîsê û wê hesabê vê komkujiyê carekî din pirs bikin û edaletê bixwazin. Ji ber ku ev edalet dewleta Fransa bi xwe nivîsandiye. Wan bi xwe hiqûqa xwe daye avakirin. Lê belê heta niha em bêjin ê ku wan bi xwe daye avakirin, wan bi xwe Ki dibêjin kî îşte ji bo her kesî û mafê mirova û demokrasî û tiştekî li cem me tarî nîne, ema di vê mijarê de bêdengiya wan bêguman ev tê mana hevkariyê. Berê jî me me di bin navê vê şiyarê de me gelek çalakî li dar xistibûn. Bêdengî hevkarî ye û Fransa û edaleta Fransa di bin gumanê de ye. Eger bi rastî jî dibêje kî eger dewleta Fransa di vê nuqtê de Xwe paqij dihesibîne, naxwe gerekî gavekî berbiçav bavêjê. Ji bo vê yanî ne 11 sal, 11 salê di jî derbas bibin em ê hesabê vê komkujiyê bipirsin. Belê. Em dev ji vê kom. Belê, belê. Em dixwazin peyama we jî bigirim helbet berê ku hûn gotina xwe xilas kin. Belê. Yanî Çi dibe bila bibe, bêdengiya wan, îşte ne gavavêtina wan, belkî bixwazin kî pêşiya çalakî û berxwedanê jî bigirin an jî bixwazin sis bikin. Lê belê wekî ku hûn jî dişopînin heta roja îro her diçê girseya gel û dostê gelê Kurd zêdetir dibin, jinê Kurd û bi tevayî rêxistinê ji nave zêdetir dibin, hêjmara wan zêdetir dibe û berê xwe didin Parîsê her sal hesabê vê komkujiyê pirs dikin. Em dev jê bernadin ji ber ku ev komkujî ne komkujiyekî ji rêzê ye. Êk di vê komkujiyê de hatiye hedefgirtin yek jê heval Sara ye, Sakîne Cansiz e. Yanî yek ji wan damezrandinê ê ê Partiya Karkerê Kurdistan yek ji wê ye pêşengê şoreşa jinê ye. Ev ne komkujiyekêk em bêjin yanî wisa tesaduf wisa çêbû ne wisa ye. Hilbijartiye bi hedef e, gelek armancê xwe yî berfireh hene. Ji bo wê li gor vê jî ew çi dikin bila bikin, çiqas bêdeng bimînin, çiqas bi demê re bihêlin bira bihêlin, em dev ji vê ew ê bernadin. Ji bo wê carekî din sibê em ê sesê mehê Ji yanî kombûyîn ew ê gelê me ji hemû seranserê Ewropa berê xwe bidin Fransa Parî Nord li ber cê komkujiya komkujî pêk hatiye. Ji wê derê jî heta bi Place Republique ew ê bimeşin û li wê derê mitîngekî bi girseyî werê lidarxistin. Em carekî din bi riya we ban dikin. Her kesekî ku îmkan hene ciyê ku ku hatiye organîzekirin bi organîze û ciyê ku ku em bêjin organîzê me nagihêjine jî her kes bi însiyatîfa xwe û bi derfetê xwe wekû her tim berê xwe bidin Parîsê û hesab Ji ji komkujiyê ê komkujî pêk anîne, di heman demê de jî ki bêdengiya Fransa, ki dewleta Fransa û edaleta Fransa di nav de ye, hesab ji wê pirs bikin. Em li ser vî esasî carekî din banga xwe dubare dikin, edaleta Fransa li kwî derê ye, Fransa di tarîtiyê de ye, Parîs di tarîtiyê de ye. Li ser vî esasî em carekî din gelê xwe bang dikin kî beşdar bibin bi rengekî girseyî. Belê zor spas dikim Medya Botan we dema xwe ji me re veqetand dibêjim dem baş ji niha ve serkeftinê ji we re dixwazim quwet bê. Dem baş qewet bê ji we re jî. Belê wekî me pêşî jî got girtiyên azadiyê ji 27 mijdara 2023yan ji par ve dest bi greva birçîbûnê kirin. Çalakiya wan jî helbet di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî ye. Girtî jî bi vê çalakiyê tevlî pêngavê bûn û çalakiya wan jî 40 roj in dewam dike. Dayikên wan jî ji bo piştgirê çalakiyê greva birçîbûnê di nobeta edaletê de ne, banga bicîanîna daxwazên zarokên xwe kirin. Dayikên girtiyan Meryem Soylu ku bi xwe jî heft salan li girtîgehê de ma, her wiha Esma Seyîdeoğlu, dayika girtiyê nexweş Sulhiye Saruhan û dayik Aklîme Hanas li ser çalakiya xwe axivîn, em guh bidin bê ka çi gotine. Yanî însankî ku bi armanca girtîgeh nizabe heval bi rastî nava çar dîwar de ev dîwar dikare însana bifatisîne. Lê belê yanî bi sayeya van pêşengê me wekî Mazlûm Dogan, Kemal Pîr va qeremanê me ku demekî yanî zincîra wehşetê şikênandin û kirin ciyê akademiyê. Gava ku însan bi wê wateyê bizabe Ti êk jî nikare demekî îrada însana bişkêne. Yanî însan tişkî pir girîng e. Mifta aşîtî û azadî destê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan de ye. Gava ku Rêberê Gelê Kurd azad nebe, yanî ne ne civaka ne civaka Tirkiye azad dibe, ne civaka Rojhilata Navî azad dibe. Bira însanê me jî heval nebêjin demekî ku em ana li derve ne ne di bin tecrîtê de ne. Yanî her kes di bin tecrîtê de ye. Hema vî gerek vî gelî bêdeng nemîne. Ez dibêjim heta gelê Kurd henin dervê welat heta kê derê dibin çar perçê Kurdistanê bira dengekî pir xurt bidin vî çalekiyê hem ji bo yê serok hem ji bo yê girtiya hem ji bo yê ji bo yê her kesê wextê edalet were her kes. Özgür dibe. Ji ber van tecrîda ji van vî zulmê tecrîd ser me jî heye, ser civakê jî heye. Em ê jî têkevin nobeta edaletê, em jî pê van zarokê xwe bin. Heya vî tecrîdê ranebe, heya tişkî çareser nebe, em jî dev jê bernadin. Em îro ji bonê tecrîda li ser Rêber Ocalan, Sayın Rêber Ocalan em li vir in. Tecrîd li ser serokê me ye. Em vê tecrîdê naxwazin. Em dixwazin azadiya serokê me çêbe, nekî hêna. Belê me peyamên dayikan bare parve kir, yek ji dayikan Aklîme Hanas niha li gel me ye. Ew jî helbet di nobeta edaletê de cih digire. Dayê Aklîme dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş serçava sax be spasiya xwe dikim. Gele memnûn. Belê helbet weke em bêjin ku dayikên girtiyan ji bo hûn dengê wan bigînin her derê çalakiya we dewam dike. Lê belê em dixwazin hûn hinekî behsa çalakiya xwe bikin, armancê xwe bikin. Daxwaza we çi ye? Bi rastî em bêjin bi vê çalakiyê hûn dixwazin peyamekî çawa bidin? Em jî dixwazin helbet bi weşana xwe bibin dengê we. Kerem kin. Ez seriya serî de spasiya xwe ji we re dikim bona kî hûn dengê me li cîhanê bela kin. Gelê memnûn. Spas kin. Ev çalakiya me daxwaza ev çalakiya me beriya berê ya Serok Apo ya tecrîta ser wî ye. Kî sê sal e deng ji wî dernayê, zarokê me zî bona wî dest bi bi vî çalakiyê kirine û wê bê çalakiyê zî îja nebê tecrîta ser Apo, em heta Apo azad nekin, serokê xwe azad nekin, ne zarokê me dev jê berdidin, ne em zî pey zarokê xwe ne. Em heta kî rih li me hebe bê tecrîtê em ê bişkênin, ew ê bê sala 2024 a bi saya serokatiyê û bi berxwedana me dayika û bi berxwedana zarokê me yê zindana em ê bikin sala aşîtî û aramî û wekeviyê. Belê. Belê banga we ji bo dayikên din çi ye dayê Eqlîme? Yanî rast e hûn çalakiyekê di we de dest pê kirin. Deng jî vedidê bi rastî. Daxwazên we ji dayikên din çi ne? Hûn çi dixwazin ew çi bikin? Ez hevala xwe re ev bêjim, daxwazê me dayika Ne bi me dayika tenê, em ji heft bigire heta heftê salî li vê tecrîta xwe xwedî derkevin, vê tecrîtê tecrîta ser serokê me ye. Dema kî serok binê tecrîtê de be, em di mala xwe de zî di binê tecrîtê de ne, bira yek nebê girtiyê min tun in, şehîdê min tun in û gerîlayê min tun in. Her kes vî rojê beriya Rojekî bira zûkin em bê tecrîtê rakin, evê tecrîtê li li ser hemî gelê cîhanê yê bindest e. Serokê me zî dema ke em ji wê derxin, em bê aşîtiyê çêkin ê ji hemî gelê bindest re aşîtî were. Belê. Bi dayaqlê me zor spas dikim te dema xwe ji me re veqetand. Helbet yek ji daxwazên me jî ew e ku daxwazên we pêk were. Di çalakiyê we de serketinê dixwazim. Hêvîdar im ku hemû girtiyên azadiyê jî li te guhdar kiribin. Zor spas. Gelek memnûn. Zor spas. Bijî berxwedana zîndana Bijî berxwedana zîndana Bijî Berxwedana zîndana bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bi can bi xweng em bi te re ne ey serok bi can bi xweng em bi te re ne ey serok bi can bi xweng Em bi te re ne ey serok. Zor spas dikim. Dest xweş. Belê du pêncê çile bû helbet salvegera qetilkirina Sêvê Demîr, Pakîze Nayir û Fatma Uyar. Her sê jinên pêşeng di çarê çile 2016 de li Silûpya li jalê dewleta Tirk ve hatin qetilkirin. Em lê binêrin bê ka ew roj rojekê çawa bû êrîşên dewleta Tirk di gîjan astên de bûn. Niha dosyekê me heye em bi hev re lê guhdar bikin. Çarê Çileya 2016 li navçeya Silopya Şirnexê endama Meclisa Partî ya DBP Sêvê Demîr, aktîvîsta HDP û KJA'yê Fatma Uyar û Hevseroka Meclisa Gel a Silopya Pakîze Nayir ji aliyê hêzên dewleta Tirk ve hatin qetilkirin. Berî qetilkirina Sêvê Demîr, Fatma Uyar û Pakîze Nayir li Tirkî di destpêka meha Çileya 2013 an de bi Rêber Apo re hevdîtin hebûn û pêvajoya çareseriyê dest pê kiribû. Paşê dewleta Tirk di sala 2014 an de li dijî Kurdan biryara şerê çokdanînê da. Li dijî zordestî û qatlîamên zêde bûn, siyaseta kurdî û gel ji bo bajarên xwe bi rê ve bibe û biparêzê, rêveberiya xwe ser îlan kir. Pêşî xwe rêveberî li Şirnex, Silopya, Cizîr, Nisêbînê hat ragihandin û piştre li Colemêrg, Batman, Gever, Gumgum, Bilanîx, Artemetan û Îpekyolu, Sûr, Farqîn, Lîce, Bazîd û Hîzanê dewam kir. Piştî ragihandina rêveberiyên xwe ser dewleta Tirk bi tank û topan berê xwe da van qadan û gotin li cih be, kevir li ser kevir nehişt. Jinan her dem di refên herî pêşên berxwedanê de cî girtin. Di vê pêvajoyê de êrîşên yekîneyên şerê taybet ên dewleta Tirk li dijî jinan zêde bûn. Nasname, vîn, beden û azadiya wan kirin hedef. Jinan bi vîn li ber xwe dan û jiyana xwe ji dest dan. Sêvê, Fatma û Pakîze jinên pêşengên vê berxwedanê bûn. Di wê demê de dewleta Tirk derketina derve qedexe kiribû. Her sê jinên Kurd di wê qedexeyê de têkoşiyan û li Silopya di êrîşeke bi hewanê de giran birîndar bûn. Ji rêdaran ambulans xwestin û bi vî awayî rêdaran cihê wan ji hêzên taybet ên dewleta Tirk re gotin. Hêzên dewleta Tirk li şûna ambulansan çûn Sêvê Demîr 11 guleyan, Pakîze Nayir pênc guleyan û Fatma Uyar jî bi sê guleyan qetil kirin. Weke gelek bûyerên bi vî rengî di doza dadiya Sêvê, Fatma û Pakîze de heşt sal in tu pêşketinek çênebûye. Sêvê Fatma û Pakîze heta taliya emrê xwe bê tirs têkoşiyan û li ber xwe dan. Îro jî jinên nû gihîştî ala wan hildane û li ser şopa wan dimeşin. Belê guhdarên hêja helbet em ê niha jî berê xwe bidin peyamên dayikên her sê jinên şoreşger. Me di dosya xwe de jî behs kir ku 2014 Çarê Çile li Silopya sê jinên şoreşger hatin qetilkirin, Sêvê, Pakîze û Fatma. Hê jî şopa wan wekî xwe ye li Silopya, an jî mîrateya wan zindî ye, doza wan li ser zar û ziman e. Di salvegera qetilkirina sê jinan de dayikên wan axivîn, behsa têkoşîna wan, sêkna wan kirin ji zarokatî heta roja şehîd bûn. Vê dewletê ne hiqûqa wê heye, ne edaleta wê heye, ne îsanetiya wê heye. Îsana sipîl we kuşt kuşt, çima ew li wê dê dirêj kir we qeleş xist destê wê. Hûn ser sekinîn we 11 gule mirî tê ve radanê. Sêvê ji bo keda xwe hat kuştin, ji bo zimanê xwe, ji bo naslema xwe pir ji welatê xwe hez dikir, ji rêberê xwe hez dikir, ji gelê xwe hez dikir. Nigê wan da tanî ser stê xwe. Yanî xebatkar bû. Sifîl bû, xebatkar bû, li her derê bû. Li Wanê bû, li Diyarbekir bû, li Qiziltepa bû, li Batmanê bû, li Mêrdîn bû. Yanî xebata wê hebû, xebata wê serketî bû. Dilê wê paqij bû û ji însana jî pir hez dikir. Ji dayika, ji bava yanî pir hez dikir. Yanî xebatkarek bû ji bo vî welatê. Yanî ez dev dawayê berra nadim. Ez du dawa wê me. Heya sonda em la qûna me hebe, em du dawa qîza xwe me. Ez dawa heqê wê dikim. Lê ez ê vî hesabî ji wan bipirsim. Belê helbet em ê peyamên dayikan li cihê mayî carekê din guhdar bikin. Em yekser berê xwe bidin. Silopyayê wekî me got hê jî mîrateya jinan zindî ye. Doza wan li ser zar û ziman e. Niha jî hevseroka DBP'a Silopya Emîne Ozek bi me re ye. Dayê Emîne dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş ser sero ser çava. Hûn çawa nî hûn baş in? Gelek memnûn spas dikim. Belê me behs kir bê ka duh rojekê çawa bû. Çarê çile 2014 di dema berxwedanê Rêveberiya Xweser de sê jinên şoreşger hatin qetilkirin. Peyamê dayikan hebû me da helbet em ê dîsa berdewam bikin dîsa carek din dubare bikin. Lê em dixwazin hinekê hûn em bêjin ku behsa doza wan bikin, doza wan jinan bikin heta roja me îro li Silûpiya di kîjan warî de zindî ye. Hûn ê ji me re çi bibêjin? Belê, ez ji hemî temaşevana xeyatina bi hewe dibêje hûn her sax bî. Hûn hûn li dengê me digihînê her derê dinyayê. Em gelek kêfxweş dibîne pê vê agahiyên hûn didî me û em jî bi gorî dengê xwe bigihînê dinyayê. Ez Emîna. Ez yönetuma partiyê de bî. Sêvê aktivîzma TJA'yê û hevala Pakîze ji rêxistina ma Silûpya ez û ew yönetimgê de bî hevala me însanekî yöneticî bî, însanekî qafercî bî, însanekî mala xwe de bî. Em gelek jî memnûn bî, însanekî gelek camê bî. Ema hevala me ji derveyî rêxistinê ti tiştê yasa dişî jî nekiribî eynin ji wê rojê ez ê bijî sala xweseriyê heta vê gavê hingî sal em pîrozbahiyên em ê bijî sersala wa em sersala wa hazir dikî wê îsal cor dijî me xwarina xwe ya hazir kî xwarina mewlîdê me hazir kirî û em ê mewlîda xwe jî sexwînî me hemî gelê xwe çalışmê xwe kîne me dawet kirîne û me gotiye sibahî saet yazdeyê hûn vêlê hazir bî navça Partiya Silopyayê û em ê mewlîda xwe bixwînî û rêveberên me yên ji derveyê me em ê bijî wekîlên me, saziyên me yê îlê û hem de genel başxanê me ji Saliha Aydenî de ew dawetlî ne ew jî yê bêne em ê bernama xwe sînevîzyon me hazir kiriye û em ê haziriyê xwe me yanî temam birîne. Em de gelê xwe dawet kîne. Em dibîjîne heta ku kujerê heval Sêvê Pakîze Fatma ne belî nebine em ê hingî sal eynin holî û em ê rêxistina xwe û partiya xwe her xurttir jî bikî û heta ku kujer neyê cizakirin û ev tiştê berdewam be û em ê tekrar vê tiştê dewam bikîne û xêrhatina hewe dikin. Zor spas dikin. Ji ber Em bêjin ku bîranî ji wê saet çend li ku derê eger ku guncav be helbet hûn agahî bidin me wê gele baş be. Belê Xwedê me gotiye saet yazdeyê gelek başlamîş bikî vêce ez ji niza asahî tedî mêvan heta ji dû têne gureyê wê me gotiye saet yazdeyê vêce ez asahî niza. Baş e. Zor zor spas dikim. Gelek memnûn. Emîne Ozek hevseroka Deba Silopya. Gelek spas dikim. Quwet bê ji we re serkeftinê dixwazim. Here. Belê me behsa peyamên dayikan dikirin. Peyama dayika Sêvê, Pakîze û Fatma di qetilkirina sê jinan de hem Komkujî nirxandin, hem peyam dan, hem jî girêdana xwe bi dozê behs kirin. Em carek din lê guhdar bikin. Ewel wê dê dirêj kir we qereş xwe zextê wê. Hûn ser sekinîn we 11 gule mirî tê ve radanê. Sêvê ji bo keda xwe hat kuştin, ji bo zimanê xwe, ji bo naslema xwe pir ji welatê xwe hez dikir, ji rêberê xwe hez dikir, ji gelê xwe hez dikir. Nigê wan da tanî ser stê xwe. Yanî xebatkar bû. Sifîl bû, xebatkar bû, li her derê bû. Li Wanê bû, li Diyarbekir bû, li Qiziltepa bû, li Batmanê bû, li Mêrdîn bû. Yanî xebata wê hebû, xebata wê serketî bû. Dilê wê paqij bû û ji însana jî pir hez dikir. Ji dayika, ji bava yanî pir hez dikir. Yanî xebatkarek bû ji bo vî welatê. Ez dev dawayê berra nadim. Ez du dawa wê me. Heya sonda min la qûna min hebe, em du dawa qîza xwe me. Ez dawa heqê wê dikim. Lê ez ê vî hesabî ji wan bipirsim. Ew dehw dehwa me kişaye, ne ya wê tenê bû. Her roj qel tê kuştinê, her roj şer çêdibî. Ji bo çi ye gelo? Heqî nekiriye Kurda saldirmîşî malê kesê nekiriye Kurda neheqî neda tu kesê. Kurda heq û hiqûqê xwe xwestiye. Em Kurdî xweda em Kurd dayîne em ezmanê me ji bila heb. Mafê me ji bila heb. Me mafê xwe ezmanê xwe zarokê me ji wê pê ve tiştî dî nekirîne. Tiştî dî nexwestîne. Edalet me divê edalet edalet. Em edaletê dixwazîn. Dewleta edalet tê de nebe tu tu safî nabî. Rastî hingê însanek hij vê dehwê dikir. Însanek hevalê wê tekoşîna wê ya jina bû. Got heta em jin negihê heqê xwe, em azad nebîn ev ti cayî jî nasekinî. Rastî jî ji min re derbînê cûnivînê min de binibe. Min hedî çi qalê şîrîn bî, çi qal çûn û hatina wê hebî. Xwedê niho ez hem nexlo ji wê xirabtir e. Heta ez sax im, heta ez ser dinyayê, Xwedê ez ê pî vê dehwê bi, Xwedê ez ê pî vê xwînê bi, Xwedê ez şoxa noyê xwe, çi ji min tê jî bila ji min bê. Belê tam di demek wiha de helbet me got ku kar û xebatên girîng li pêşiya jinan gelê Kurd û eniya demokratîk e. Niha jî hilbijartina pêşnamzetan heye. Hevseroka DBP'ya Bajêr Amedê Sultan Yarar bi me re ye. Ew endama Komîsyona Hilbijartinê ye. Heval Sultan dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş, sax bin, spas dikim. Weşan xweş. Gelek spas. Ji niha ve zor spas dikim. Te dema xwe ji me re veqetand. Kar û xebatekî gelek zêde li pêşiya we ye. Em fêm dikin piçekî me we da tengaviyê jî biborînin. Lê belê mijarekî belê. Mijarekî girîng e helbet yek ji rojevê me sereke tê da vê rojevê jî helbet di demekî wiha de em dikin rojeva xwe ku hûn dizanin Salvegera qetilkirina sê jinên şoreşger yên Silûpiya û di heman demê de sê jinên şoreşger yê li Parîsê bû. Em dixwazin hinekî helbet xebatê we jî pê ve girêdayînin. Em hinekî ji we guhdar bikin ev xebat di kîjan asê de dewam dike. Qasî em dizanin piştî çend rojên din êdî hilbijartina bernamzetan wê dest pê bike. Derbarê hinek xebatên xwe de ger ku guncav be hûn agahî bidin me. Bernamzet hûn ê wê kengê êdî ji aliyê gel ve bên hilbijartin, pêvajoyekê çawa dewam dike û pîvanên hilbijartinan, pîvanên wan kesên ku wek wê bibin hevşaredar çi ne? Temam ez ji serî de jinên ku di navbera pêncê cotmehê û nehê cotmehê de hatinin qetilkirin û tevahî jinên ku bi awayekî hovane Hatine qetilkirin bi rêzdarî, bi hurmet, bi minet bi bîr tînim. Niha jî ji xwe em li çalakiya destnîşankirina pirtûka Heval Nagihan Akarselin. Ez vê jî bibêjim niha gelek jin jî li vê derê ne ji bo çalakiyê em hatine gel hev. Em bi hurmet û bi minet gişa bi bîr tînin. Ji bo hilbijartinê jî wek hûn dizanin 31ê Adarê de em ê hilbijartina xwe pêk bînin. Beriya wî me niha mulaqatê jinê qedandin, serlêdan qediyan nêzî heman bibin hezar kesî serî lê daye li ji bo bajarê Amedê ez dibim ji bo tevayê Kurdistanê jî teqbîr dora 5000 a ye. Elbette kî ji vana ê ku krîterê me digirin me ê me mulaqat kirin ê ku krîterê me digirin Em ê ê ku krîterê me digirin em ê wan bikin pêşbijartinê lê yanî heta ji destê me bê cihê ku em bibêjin nîtelîka wan baş bin ji xwe em ê ya jî serlêdana wî zêde bê. Yekemîn em bibêjin çîka me ew e ku em bi pêşbijartin namzetê xwe diyar bikin. Lê cîna jî hene em bibên serlêdan qelsin ya jî em bibêjin Hewcedarî bi ne pêşbijartinê bi ew çi jê dibêjin ji ber ku qelebalix e carna konsantreya min Belê belê. Yanî ji bo wê li ser esasê serlêdanan çêbibin wir. Erê Jî destnîşankirî serlêdan bin. ji xwe qediyan erê îca Belê. Ji eğilim cîna jê jî em ê bi eğilimê yanî gel çawa bixwaze. Belê belê pêşniyarên gel. Belê. Ev sereyê ladan dane mesela em bibêjin wê nikaribin me bi rê ve bibin em ê dîsa li wê derê jî. Eğilim bikin li wê dirê li gora wî jî em ê namzetê xwe diyar bikin. Ê krîterê me çi ne? Bi rastî jî krîterê me ew in ku kesên ku ji bo kesên ku ji bo bernameya hevalan karin du deqa misade bikin. Belê. Kesên ku ji biborînin Na na pirsgirêk. Kesên Kesên ku em bibêjin bêehlaq tevnegeribin, kesên ku ne li dijî me bin, kesên ku em bibêjin heta niha ked dane, kesên ku em bibên ew paradîgmaya partiyê baş bizanibin ê mesela rêveberiyê xwe cî baş zanibin ê hevserokatiyê baş bizanibin. Mesela em dibên hevserokatî xeta Me ya sor e, mor e. Bi rastî jî yanî ji aliyê mêrdê jî em lê binêrin kesê ku ew hevserokatiyê nepejirîne û û di dilê xwe de nehebîne ew ê nikaribe bibe têkeve pêşbijartinê jî. Belê. Heta ji destê me bê em pêşbijart yanî hilbijartinekî demokratîk, demokrasiyê em ê pêk bînin. Ji bo ev hilbijartin wê tenê ne hilbijartina me ya em bibêjin em kes hineka bikin şaredar ya jî em şaredariya bi dest bixin. Ev hilbijartin bira bibe hilbijartina gel. Bira ev hilbijartin ew ê çiqasî gel xwe tê de bibîne, çiqasî em bi dilê gel bimeşînin ev hilbijartinê ev qasî jî em ê karibin xurtir û bêtir karibin xwe înşa bikin. Yanî wek hûn jî dizanin Niha em lê dinêrin li Amedê jî li gelek ciya jî hinekî em dikarin bibêjin sarbûnek heye lê ev hilbijartin ew ê bibe ku ew sarbûn jî ew ê ji holê rabe û ew ê baweriyekî mezin bide gel. Belê. Peki em dixwazin hinekî di vîya lê de eger ku derfet hebin hûn bersiv bidin. Bi taybetî ev pê hilbijartina em bêjin ku bernamzetan wê heta kengê berdewam bike? Ji bo ji xwe serlêdan xediyane di 14 û 15 mehê de em ê sindoqa deynin cê ku em ê lê biçin pêşbijartinê. Kî pirî ciya ji pêşbijartinê ez vî jî bibêjim. Cê ku em ê lê pê biçin pêşbijartinê em ê 14 û 15 mehê de sindoqa deynin. 14 mehê de heger tiştê ku em bixwazin bi dest neket mesela 51% Ew namzetana negirtin. Adna rojê kesên ku herî zêde deng stendine ew ê wan kesana dîsa biçin bi heman delegeyan. Lîsta me ya delegeya wê neguhere ew ê dîsa bi heman lîsteya delegeyan dîsa biçin pêşbijartinê. Dibe ku li cihê biçûk em bibêjin wê rojê delege hindik in û ew rojê ser yanî piranî pêk nehat. Em ê ji xwe agahiyê bidin delegeyan, em ê bibêjin yanî îhtîmal heye heger 51% em ders nexin em çend saet bi şûnde piştî ku em hejmartinê biqedîne em dîsa em bibêjin heman rojî de em dîsa pêşbijartina xwe pêk bînin. Peki dem ez qasî ku me hinekî şopand helbet di van hilbijartina de wê keya jî bên hilbijartin ez ne xelet bim. Di welî de mesela bi taybetî keyayên jin hinekî tekoşîna wan di vê dema borî de zêde muhura xwe li demê da. Di wî alî de jî xebatekî we heye birêz Sultan Yaray? Ti bawkî hîn aliyê keya em derbasî nebûn. Hûn derbas nebûn. Baş. Na na me got tenê endamên meclîsê û endamên hevşaredariyê. Yanî em ê ez ji aliyê jinê de viya binirxînim. Fermuar sîstemî ew ê teqez pêk bê. Cihê ku serlêdana jinê kêm be jî ji aliyê endamên meclîsê de ya jî hevşaredariyê de. Ji xwe hevşaredarî teqez ew ê hebe ji aliyê meclîsê de jî. Cihê ku serlêdan kêm be jî dîsa jî Ew ê çend ew ê komîsyon çêbin, çend hevalên me ew ê bipirsin em kê dikarin li li lîsteyê zêde bikin. Ji aliyê jinê de hinekî divê em ê daha esnek tev bigerin. Ji bo ku em ew fermuar sîstemî pêk bînin. Belê. Eger ku hebê derbarê hilbijartin, derbarê xebatan de peyameke ku eger ku hebê ji me re parve bikin, em ê kêfxweş bibin. Peyam ev e, ev hilbijartin bi rastî jî hilbijartina gelê Kurd e, em em hilbijartina em bibêjin heger em xwe bi rêxistin bikin ji ber vî alî jî divê gel pir û pir lê xwedî derkeve heger em karibin xurttir bimeşînin em peyamekî xurttir bidin li dijî van qayûman jî wek hûn dizanin yanî du dönema qayûm avêşt bi awayekî dij hiqûqî qayûm avêştin ser şaredariyê me. Ji ber wir jî yanî vê carê em ê bikin ku qayûm nikaribin nêzîkî şaredariyê me jî bin. Ew jî bi Bi xwedîderketina gel ew ê pêk bê û spas dikim. Biborîn hinekî qelebalix e. Nana spas dikim hûn tevlî weşana me bûn. Gelek Heval dihatin carê wan de. Spas dikim. Tamam spas dikim. Gelek Boşan xweş. Pir silav û rêz ji Amedê. Dem baş keda we jî sax be. Spas dikim. Dem. Belê zor spas dikim. Belê guhdarên hêja me behsa kar û xebatên hilbijartinên xwecihî kir. Hevseroka DBP bajarê Amedê Sultan Yarar bi me re bû ku di heman demê de endama Komîsyona Hilbijartinê ye. Bi taybetî li Amedê û behsa qadên din kirin. Me em bi vî awayî hatin dawiya jin û aktuel. Helbet me carekê din behsa sê jinên şoreşger ên li Parîsê û sê jinên şoreşgerên ku li Silopya hatin qetilkirin û peyamên hem mêvanan hem dayikan bi we re parve kir. Em hatin dawiya bernama xwe heta bernameyeke din bi xatirê we dem baş. Ez jin û malê te me ne namus û kolê te me ne bêçar û bêxwedî me jin jiyan azadî me. Jin çiqas mezin bibe, jiyan qas mezin dibe. Bira kurî min were berdan, edaletê dixwazim. Ji bo azadiya Rêbertiyê fîzîkî tekoşîn kirin û ji bo azadiya jinê jî tekoşîn kirin. Hedef û armanca wan bi giştî ev e. Yanî ziman didin ji bîr kirin, çandê didin ji bîr kirin, nasnameyê bi xwe. Sûriya zê heye, gulîk heye, kereng heye, tirşok heye.